Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ê Riyadus Salihînê di behsa heqê cîrana de ye. Heq û hiqûqê cîrana stû hebe çi ya? Ê behsa wê kê. Di vê derheqê de ewil ayetekê em ê bêjin û pey re di vê derheqê de hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam çend heba jî em ê bi bîr bênin. Vê Riyadus Salihînê de çi derbas bûye em ê wana bêjin înşallah ji hev re. Ji sûretê Nîsa ayeta 36 Xwe Teala wiha emir dike, Bismillahirrahmanirrahîm, We'budullaha, îbadetê Allah bikin. Îbadet ji Allah re bikin. Îbadet jî ne hewa heme nimêj û rojî tenê. Belê nimêj û rojî jî îbadetek e. Yanî ew jî emrê Xuda ye. Îbadet kinê wê ev a, tiştê ku Xuda Rebbê alemê emrê me kiriye gotiye bikin em bikin û tiştê ku nehiya me kiriye li ser me qedexe û heram kiriye em xwe ji wana dûr bikin, em xwe ji wa vedin, ew bû îbadet. Yanî bê Xwedê Teala çi emir kiriye di Quranê de, Pêxember aleyhissalatu vesselam çi emir kiriye em wana pêk bênin, emrê Xwedê qebûl bikin û nehiyê wî, heramiyê wî, qedexeyê wî em xwe jê dûr bikin bû îbadet. Naxwe îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Hê li mêj û rojî hê ji nû du emrê Xwedê ne. Ê ma emrê Xwedê ne li mêj û rojî tenê ye. Bi sedan bi hezaran emrê Xwedê hene. Îbadetê Allah tenê bikin, Wela tuşrîkû bîhî şeyen û ti tiştî ji Allah re nekine şirîk û heval, yanî çilo nekine şirîk? Yanî bi Allah re îbadet ji hine dînê jî nekin. Got bê wela ez ê ji Allah re jî cana biya Xwedê jî kim û ez ê biya hine dînê jî kim, Xwedê wilo qebûl nake. Bê tê biya min tenê kî. Piştî îbadetê Allah re êdî Xwedê çi emir dike? Dibê we bil walîdeynî îhsanen û bi dê û bavê xwe qenciyê bikin. Ji dê û bavê xwe re qenc bin. We bî zil qurba û bi xweyî aqrebayê xwe, ji aqrebayê xwe re jî baş bin. Wel yetama û ji yetîma re jî. Wel mesakînî û ji belengaz û feqîra re jî. Wel carî zil qurba wî cîranê nêzîkî te, cîranê te ye û aqrebayê te ye yan cîranê te ye û nêzîkî te ye. Wel caril cunûbî û wî cîranê î dûrî te. Wes sahibî bil cenbî û wî hevalê di rex te de. Yanî ku pîreka te ya qenciyê ji wê re jî bike. Webnis sebîlî Û rêwengî ê ku di rê de mane qenciyê li wan jî bike, Wa ma meleket eymanukum û wan ebd û cariyê wê ku di bin destê we de ne, ew ê ku di herbê de ew ebd û cariyê ku we di herba kafira de we esîr kirine, hûn ê qenciyê li wan kola jî bikin. Yanî wadê ku misliman û kafir bi hev re herbê bikin, de heger esker ne wa kafira û pîrekê wa esîr bûn ketine destê me de, Awana hingî dibine ebd û kole ji me re, dibine cariya. Ne bi manayê de em ê li zulmê li wa bikin, em ê neheqiyê li wa bikin, xwe teala dibê qenciyê li wa jî bikin. Mezê gotiye li dê û bavê xwe bikin, li aqrebayê xwe bikin, li yetîman bikin, li miskînan bikin, cîranê di rex te de, cîranê nêzîk, cîranê dûr, hevala te yanî pîreka te û ji rêwengiyan re jî qenciyê bikin û wan kole û esîrê ku di bin destê we de ne. Yanî. Mezinê wî koleyî, mezinê wî ebdî wê cariyê çi dixwe yê eynî xwarinê bidê ebdê xwe jî. Ne ku xwarina wî jê kêmtir. Çi cilê li xwe dike wê eynî cilê bidê li wî jî kirin. Di xanîkî çilo de li xwe dihewênê, dihewê wê di eynî xanîkî wilo de wê bidê sekinandin. Yanî wek hebin. Awa ferqa wê yanî ebd û seyîd Ferqa we ev a, mal û milkê wî nîna, gava bişixulê seydê xwe re dişixulê, lê seydê wî wê lê mêzênê. Ha êdî xêreke zehf mezin e, Îslam teşwîqa wî dike dibê van ebda hûn azad bikin, xêr a, xêreke zehf mezin e û di kefareta de, mesela kefaretê rojiyê bê, kefaretê gelek tişta de dibê ebda azad bikin. Yekî gotî ma saeta we'za çil qas ye seyda. Ji deha heta yazdeha. Belê axleb em saet li deha waran dixwînin û êvara jî piştî eşayê em dixwînin û bi roj jî saet dora duh û yazdeha, 11 û nîva wa em dixwînin înşallah. Ji deha heta 11 û nîva ye. Belê. Peyxamber Xwedê Teala di vê ayetê de piştî ku behsa xwe kiriye ewil gotiye ji dê û bavê xwe re qenc be. Ev çi? Ka ye hedîs. Kurê Umer û Aîşe Xwedê ji wan razî bê dibêjin Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye Ma zale Cibrîlu yosînî bil carî heta zanentu enhu seyuwerrîsu. Dibê Cebraîl Yanî jê nediqere hema ne şîreta cîrana, wesiyeta cîrana hengî li min dikir, li min dikir digot ji cîranê xwe re baş bû, ji cîranê xwe re qenc ba. Yanî Cebraîl jê nediqere hema wesiyet û şîreta cîrana li min dikir heta min zan kir min got wê cîranî kê warisê cîran e. Yanî got cîran bimire cîranê wî wê bê warisê wî yanî malê cîran bi cîran min got wê bêjê malê cîran bi cîran dimênê. Malê cîran bi cîran namênê. Gava yek bimire, malê wî bi pîreka wî, bi zarokê wî, bi dêvbavê wî, bi wana dimîne. Lê yanî hengî ji min re behsa cîrana kir, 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 min got belkî bêjê îdî naxwe cîran dibe warisê cîranî. Yanî wiqasî heqê cîranî zaf e. Dîsa ji Ebû Zer Xwedê jê razî bê qale dibê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Eba Zer! Îza tebexte mereqeten Wadê go Ya Ebû Zer wextê gote şorbe yanî tirşik ava yanî xwarina bi avî gote çêkir fe eksir ma'aha avê zêde berde ser we teahed cîraneke bila guhê te li ser cîranê te bê bila heyja te ji cîranê te hebê bila hinekî ava wê zêde bê xwarineke bi av te çêkir bila hinekî ava wê zêde bê gote qene tu bidê cîranê xwe jî. Wa fî rîwayetin ji Ebû Zer qale dibê Inne xelîlî, Ebû Zer dibê dostê min yanî Muhammed, Pêxemberê Xuda ewsanî, şîret li min kiriye gotiye Îza tebexte mereqen, wextê got te şorbe te çê kir, fe eksir ma'aha bila hinekî a rehm bê ava wê zêde bê, summe nzur ehle beytin min cîranî kel ehlê mala cîranê xwe mêzêna, fe asibhum minha bi ma'rufin here bi qencî hinekê bide wa jî, wa bêbehr nehêla. Yanî te xwarin çê kir bila hinekî zêde bê. Ne hesabê xwe tenê bika. Me ez ê sênîkê deqen ez bibim mala cîrana jî. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam qala Pêxember dibêje Wellahî la yu'mînu Wellahî la yu'mînu Wellahî la yu'mînu Sê cara Pêxember ev sonda hinê kirî. Gotiye wellahî îman neaniye, wellahî îman neaniye, wellahî îman neaniye. Sê cara ser hev sond xwariye. Ashabiya qîle hate gotin we men ya Resûlullahî ev kê îman neaniye? Qala Pêxember got ellezî la ye'menu carehu bawaiquhu ew ê ku cîranê wî lê ne ewle bê ji belaya wî. Yanî ku cîranê miho bi li miho ne ewle bê, ewleyiya wî, baweriya wî li miho nebe ku bê wela wê belakê, zirarekê, neqencîkê, nebaşîkê bi min bike, bila ev zanibe ku naxwe îmana wî nîne. Yanî îmana wî na kamil e. Îmana wî nuqsan e, îmana wî ye zeîf e. Lazim e cîranê miho li miho ewle bê. Wa fî rîwayetin Muslîm gotiye la yedxulul cennete gotiye nakeve cennetê de kesê ku cîranê wî ji belaya wî ne ewle bê gerem ho ji cîranê xwe ewle bê cîranê min ho li min ewle bê yanî cîranê te î di rehet bê bê wela cîranê min zirarekê nadê min xayîntîkê li min nake diziya min nake seba min nake çavê xwe naberde namûsa min lazim e miho xwe bêne sewiyeke wilo ku cîranê min ho li min ho ewle bê cîranê min ho jî xwe bêne sewiyeke wilo ku min ho lê ewle bê. Yanî gava te xwe da alîkî tu zanibê got pey te ra zirarekê nadê te, xayîntiyê te nake. Dîsa ji Ebû Hureyra qale dibê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya nîsa'el muslimatî Pêxember dibê derê dibakê pîrekê musliman Ey pîrekê musliman la tehqîrenne caretun lî caretiha bila cîranek ji cîrana xwe re qenciyê piçûk nebînê welew fîrsîne şatin welew simê pezekê jî bê sim Ew simê peza ku mo nabêje. Yaw qenciyê li cîranê xwe bike nebê wela ev qencîke kêm e piçûk e ez lê nakim welew simê pezekê jî bê welew qetek xurme jî bê welew çi jî bê nebê wela kêm e hindik e bêqîmet e ez nadimê de bidê de. Û gava te dayê de jî bila ew wê cîran nebê oh tiştekî bêqîmet e çima te ev ji min re aniye. Yanî tu nebê wela kêm e bêqîmet ez nadimê de û gava te dayê de bila ew jî nebê wela te çima evê bêqîmet dayê min. Yanî bê çi ji we qeda ji cîranê xwe re bikin. Wa anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qale gotiye la yemna carun carehu bila cîranek men'a cîranê xwe neke ku en yegrîze xeşebetun got darikê xwe biçikênê fî cîdarihî. Mesela em cîranê hevdu ne. Dîwarê min û te di rex hev de ye. Ez bi ez ê bizmarekê di dîwar de biçikênim de qene carê em tiştekî xwe pê ve dariqînin. Em darikî di wî dîwarî ve ez ê çikênim de qene carê em tiştine xwe pê ve dariqînin. Neyê nebêje wala bizmarê dîwarê min de neçikêne. Ê dîwarê min û te hewşa me di rex hev de ye em ê tiştine pê ve carna cowekî darekî em ê pê ve çikênin û em tiştine pê ve dariqînin. Yanî wilo men'a hevdu nekin. Yanî vê qenciyê ser hev qut nekin. Suma yeqûl Ebû Hureyra. Êdî Ebû Hureyra vê hedîsa pêxember ji eshabiya re dibêjê. Dibê malîye arakum enha mu'rizîn. Ev çima ez vê hedîsê ji we re dibêjim hûn berê xwe ji vê diguherênin. Yanî hûn vê sinetê bi cih nayênin. Dihêna milê hûn vê sineta pêxember hûn bi cih nayênin. Yanî bihêne gava cîranê te got dîwarê hewşê de ya dîwarê xanî te de got ez ê tiştekî biçikênim nebe mane. Dihêna milê ya hûn vê qenciyê ji hev re nakin. Wellahî la armiyenne biya beyne ektafikum. Wellahî ez ê vê hedîsa pêxember her tim ez ê nav milê we bidim. Yanî her tim ez ê ji pêl we ve bêjim. Erê. Û dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bît bi enne Resûlullahî sallallahu aleyh we sellem, Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Men kane yumînu billahî wel yewmil axir, Kesê ku baweriya wî bi Allah û bi roja qiyametê hebe, fela yu'zî carehu bila eziyetê nede cîranê xwe, bila cîranê xwe neyêşenê. Wa men kane yumînu billahî wel yewmil axirî, Kesê ku îmanê bi Xwedê bi roja qiyametê bênê, her ke ti bê îmana min bi Xweda û bi roja qiyametê heye, naxwe fel yukrîm dayfehu, bila qencî û îkramê ji mêvanê xwe re bike. Wa men kane yumînu billahî wel yewmil axirî, Kesê ku îmana wî bi Xweda û bi roja qiyametê heye, fel yequl xeyren, ya bila qenciyê bêjê, ew liyeskut ya bila behsênê. Yanî got tiştexilî ya qenciyê bêjê ya behsêne ji xwe re. Erê, naxwe însanê ku îmana wî bi Allah û roja qiyametê hebe, wê ji cîranê xwe re baş eziyetê nadî de, wê ji îkramê ji mêvanê xwe re bike û ya wê bihesênê ya wê qenciyê bêje. Dîsa ji Ebû Şerîh ê Xuzaî, ji qebîla Xuzaîya yê Xwedê jê razî bê, bê Pêxember aleyhî selatû weselam qale gotiya, Men kane yumînu billahî wel yewmil axirî, Kesê ku îmana wî, baweriya wî bi Allah û roja dawî hebe û roja qiyametê, felyuhsin îlâ carîhî, bila ji cîranê xwe re qenciyê bike. Wa men kane yumînu billahî wel yewmil axirî felyukrim dayfehu, bila îkram û qenciyê ji mêvanê xwe re bike. Wa men kane yumînu billahî wel yewmil axirî felyekul xeyren ew liyeskut, ya bila qenciyê bêje ya bila bihesêne. Dîsa diya me Aîşe, Xwedê jê razî bê, dibê min ji pêxember re got, Min got ya Resûlê Xwedê, du cîranê min hene. Ez hediyekê û qencikê li kê ji wa bikim? Qala pêxember ji min re got, Îla eqrebihima minke baben, deriyê kê bêhtir nêzîkî te ye, qenciyê li wê bike, li wî cîranî bike. Yanî wextê ku yek qencî destê te de ye, nizam ne bidime vî cîranî ne bidime cîranî dî. Kî bêhtir nêzîk bê, deriyê kê nêzîkî te bê heqê wî ya. Ha ku êdî zêde bikê tu bidê cîranê dinê jî hê çêtir e. Dîsa ji Abdullahê kurê Umer, Xwedê ji wan razî bê, qale bê qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Xeyrul eshabî indallahi, qencê hevala li cem Xwedê, xeyruhum lî sahibihî, Hevalê qenctir li ba Xwedê kî ye ê bo ji hevalê xwe re qenc bê. Kêjan heval bêhtir ji hevalê xwe re qenctir bê li ba Xwedê jê qenc ew e. Ve xeyrul cîranî indallahi xeyruhum lî carîhî Cîranê çêtir jî li ba Xwedê ê bo ji cîranê xwe re baş bê. Ez û te her du cîranê hev in. Kî ji me ji hev re çêtir bê li ba Xwedê jî ê çêtir ew e. Yanî tu ji min re çêtir ba, tu ji min re qenc ba, teqene tu li ba Xwedê qenctir bê. Ez bixwazim li ba Xwedê qenctir bibim, ez bila ez ji te re qenctir bim, qenciyê te bikim, wê li ba Xwedê qenctir bime ez. Êdî heqê dê û bava û sila rehmê û sila eqrebatiyê hatê wê dê bila vê dê bes bê. Wa axiru dawana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.